15 Bê guneh derêxistin. Da ew yê dadperwer bît û yê baweriyê bi Îsayî bînît bê guneh derbiêxît. Roma sê, 21, 26. Lêborînê ji hevalên xwe yên darnas dixwazim yên evê pertûkê dixwînin. Piraniya daran di dilteng in. Herwesa eger te divêt bizanî. Belê li ser min pêdivî bû hindek vekolînan encam bidem da ku fêr bibim ku ew kesê li ser daran dixwînî dibêjinê darnas. Piraniya daran wekû êk in, her darekê bedenek û hindek çeq û belik û dibît hindek fêqî yan jî kakiliyên heyn û hema her eve ye. Ev ca li wî demê me şêwandina daristan û dar bi dirêjahiya evê pertûkê bi kar înay, min pêkol nekiriye hizir bikem ku dest pê kirin sê 15 bi dar sêvê û Merqos êk 15 bi dar helîkê hevber bikem. Dar, dar e. Belê bi tine cûrekê darê yê heyî ku ez gelek serincrakêş dibînim. Dara banyan êk ji mijdartirîn dara ye min di jiyana xwe de dîtî. Min peyva mijdar bi kar îna ji ber nebûna peyveka baştir. Dara banyan dest pê dike demê tovê banyan dikevîte ser çeqekê cûrê dareka dî, şitil, û bi heman arasteyan geşê diket. Her demê rehên wê bigihine erdî ew bi xwe xwe di nava axê de diçînît û sîstemekê rehekanî wekû ew li gel darbanyaneka dî rehangirê didet. Li gel borîna demî reh êk û du digirin û mezintir û mezintir geşe dikin. Encamê dûmahîkê xelekeka hevgirêdaya mijdara rehan e ji derve û nava erdî de. Bi rastî eger tu rojekê çûye bajêrê Lahayna yan jî Mawî li dareka bi tinê ya darbaniyanê binêre ya ku geşe kirî û nîv hektara erdî girtî, gelek tiştekê serincrakêş e. Dara bêt ya ku em di daristana çîroka pertûka pîroz de di ser re biçîn, cûrekê wekî darbaniyanê ye. Kurtiya kurtiya Pawlosî derbarey peyama mizgîniyê di Roma sê de xelekeka rehên hevgirêdayî heye ya ku pêkve geşe kirî da ku dareka bi tinê rêk biêxin. Lê nuke razdariya Xwedê cuda ji destûrî aşkera bûye û destûr û pertûkên pêxemberan jî şahdeyiyê bo evê çendê didin. Ev razdariya Xwedê ya bi rêka bawerî înan bi Îsayê Mesîh dihêt, bi wan hemiya neyên baweriyê diînin. Çimku çi cudahî di navbera mirovan de nîne, ji ber ku hemiyan guneh kir û negihiştine mezinahiya Xwedê. Lê ew ên baweriyê diînin, bi kerema Xwedê, bê beramber bê guneh dihêne hejmartin. Bi rêya rizgarkirina bi Mesîh Îsayê hatî. Xwedê ew wekû kafaretek bi xwîna wî pêşkêş kir bo em ên baweriyê pê tînin. Wî ji bo diyarkirina razdariya xwe eve kir, çunku wî bi bihênfirehiya xwe çavpoşî ji gunehên borî kir. Wî ji bo diyarkirina razdariya xwe di demê nuke de eve kir, da ew yê dadperwer bît û yê baweriyê bi Îsayî bînît, bê guneh derbiêxît. Di evî beşî de Pêdivî ye em daxuyaniyên serekî yên di evê kurtiya şahane de hatîne dîtin aşkera bikîn. Bila hewe nuke baş ageh ji min hebît. Lê nuke razdariya Xwedê cuda ji destûrî aşkera bûye. Destûr û pertokên pêxemberan jî şahdeyiyê bo vê çendê didin. Piştî şirovekirina hewceyiya bi Mesîhî di parçeya êkê ya evê peyamê de, Pawlos dest bi kurtiya xwe diket derbarey mizgîniya di Roma de, bi rêka piştrastkirinê ku rastdariya Xwedê bi taybetî wekû di jiyanê û mirinê û rabûna Îsayî de ya diyar. Dîro ji destûr û mercên wî hatiye aşkerakirin. Her çawa bît, peymana kevin hemî destûr û pertûkê pêxemberan rêkeka berniyaz bû bo Pawlosî ku amajê bi peymana kevin bidet. Derbarê razdariya Xwedê şahdeyiyê didet. Ev razdariya Xwedê ya bi rêka bawerî înana bi Îsayê Mesîh dihêt, bo wan hemiyaneyên baweriyê diînin. Çunku çi cudahî di navbera mirovan de nîne, ji ber ku hemiyan guneh kir û negihiştine mezinayiya Xwedê. Lê ew ên baweriyê diînin, bi kerema Xwedê bê beramber bê guneh dihêne hejmartin. Eger hat û kesek xelet tê bigihît, Pawlos piştrast diket ku ew razdariya Xwedê ya ewî li vêrê di mêşkê xwe de heyî, ew e ya ku bo gelê xwe bi rêka baweriya bi Îsayê Mesîh dihêt. Wekû tê hîvî bi Îsayê Mesîh heyî ku ew êkane pê guhorê gunehate ye. Û pişta xwe bi wî germ dikey. Xwedê razdariyane te wekû bê guneh radigihînît û bi xêrhatina te bo nava paşayetiya xwe diket. Bila dirika Îsraîlê ji bîra te neçît û dest pê bikê hizir bikî ku tu dişêyî bi rêkeka arîşeya guneha xwe yan jî ya kesekî dî çareser bikî. Tu pêdivî bi pêguhorekî evê çendê bo te encam bidet. Hewceyiya bi pêguhorekî tiştekî giştî ye. Me ev çende di pertûka derkeftin de dît, demê Îsraîlî û Misriyan her duk li jêr dadkirina Xwedê. Hemiyan gunehya kirî, cuhî û necuhiyan, zengînî û hejarî, xwandî û nexwendewarî, zelam, afret û zarokan jî. Çi kes ji nefretê nereviye û her kesek Xwedê ji wê mezinahiya ew wekû afirêner û paşayê me ji hejiye, talan diket. Mebesta evê çendê ew e ku xelk yên bê guneh derê xistîn, hatîne ragihandin ku li beramberî Xwedê dirazdar bin, bi tenê bi rêka kerema wî. Îbrahîmî ew mafe qazanç nekir ku bibîte babê Yêsûs pêdayî. Îsraîlî jî ji Misrê nerevîn ji ber ku ew gelek ji Misriyan baştir bûn. Dawid jî ji hejî qenciya Xwedê nebû, demê Xwedê soz bi erşekê heta hetayî dayê. Bi heman rêk, ne tu, ez, ne jî çi kesê tu diniyasî ji hejî qenciya Xwedê nîne. Kerema wî hema ew e, kerem e, qenciya ne qazançkirî ye. Dilovaniya Xwedê di çîroka Pertoka Pîroz de cihê sersormanê ye. Bi rêya rizgarkirina bi Mesîh Îsayê hatî, Xwedê ew wekû kefaretek, bi xwîna wî pêşkêş kir bo ewên baweriyê pê bibînin. Pawlos şirove diket ku ew bê guneh derê xistine piştbestinê li ser karê Mesîhî Îsayî diket. Ew me bi rêka Xwedê qurtal diket. Berxên cejna derbasbûnê bihayê qurtalkirina Îsraîlê da, da ku ew rî bi rî wê dadkirina ew ji hejî nebin. Belê ew qurbane li dûmahîkê dikarîger nebûn. Wek ku me di beşê sêzdeh de dîtî, Îsa hat da ku ewan qurbaniya bi dûmahîk bînît û qerê li ser me hemiyan bidet. Pawlos evê bihadanê bi kefaret bi nav diket. Ev peyva olî amajê bi tiştekî yan jî kesekî didet yê ku tora bûna razdara Xwedê razî diket. Li wî demê ku gelek xelk hez nakin derbarê torebûna Xwedê behs bikin, em neşên xwe di ser re bihavêjîn, bêyî ku peyama Pirtûka Pîroz bêrûmet biket. Guneh ne bi tenê rewşeka xirab a biçûk e. Demê em gunehê dikeyn, em destê xwe li nav çavên wî Xwedayê re dikeyn yê ku em afirandîn. Dibêjînê ku em bi gumanên ku ew yê baş e û me bawerî nîne ku baweriya xwe pê bînîn. Parçeyek ji rastdariya Xwedê torebûna wî ye derbarê evê rûreşiyê. Demê em guneha xwe didanîne ber qebareyê wan yê dirust, Xwedê dê yê nerastdar bît da ku dad nekeyn. Em hizira hewceyî ya dadiyê di xirabtirîn tawanan de dikeyn di cîhana me de. Nazî klîşe ne. Belê, rastî ew e ku ewan pitirî şeş milyon mirovan kuştin ji meha 11 ya sala 1945 ê heta meha deh ya sala 1946 ê hêzên hevpeymanan komeka dadgehên serbazî îmza kir da ku tawanbarên cengê Naziyan îdane bikin ji ber rolê wan yê di evê kiryara gelek kirêt de. Di mawê evan dadgehan de 12 serkêşên giring ên Naziyan hukmê sêdaredanê bo derkeft. Belê hizra xwe bike, eger hat û hevpeymanan biryan daba ku li ser kêşeyên egerên miriya milyoneha mirovan biborin û destpêkeka nî bi wan bidet, rê bi wan daba bi azadî û bê hîç encamek biçin, ev çend cida bîte mezheleyek. Aha wisa, demê em bi durustahî di siruştê guneha xwe li beramberî Xwedê digihîn, em dizanîn ku ew ji pêş çav nahête havêştin. Torebûna razdara Xwedê wekû êk ji me nîne ku pîçekê tore bît ji ber ku wekû me divêt çênabît. Bila em wê xeletiyê nekîn ku hizir bikîn Xwedê wekû me ye. Li şînê, hizir derbarê hindê bike, ka çawa hest diket Demê tu nedadperweriyeka nehête redkirin dibînî yan jî guneh li bikarînan zarokan dibî. Tiştek di mirovî de deng vedet û dibêjît, Ev e ew rêke nîne ya pêdiviye tişt dihosa bin. Demê em berhingariya wî Xwedê yê em afirandîn ku hez jê bikeyn û biperêsîn û li gel bijîn dikeyn, êgane bersiva dirûst û dadperwerane Torebûn e dijî xiyanet û nedadperweriya me. Ev ca dîr ji qurbanê berxê temam, xizmetkarê azarkêş, Xwedê dayê nedadperwer bît ku bi xêrhatina me biket. Wî ji bo diyarkirina rastdariya xwe eve kir. Çunku wî bi bihênfirehiya xwe çavpoşî ji gunehên borî kir. Wî ji bo diyarkirina rastdariya xwe di demê nûke de eve kir, da ew yê dadperwer bît û yê baweriyê bi Îsayî bînît bê guneh derbêxît. Ev ca Pawlos bi domahîk diînît. Mirina Îsayî gelek ya giring bû da ku Xwedê me qebîl biket û bi durustî rastdar bimînît. Xwedê dişiya êkser ewan hemî gunehên li baxçeyê Eden heta xaça Mesîhê hatîne kirin dad biket. Rastî ew e, Xwedê da bi temamî yê razdar bît ku te biherişînît û berev dozexê bihinêrît, ji wê çirkeya tu hezîdiyê ji cîranê xwe radikey. Dilçûnê li gel hevkarê xwe bikey yan jî gumanê ji dilovaniya xwe bibey. Belê, di dilovaniya wî ya Xwedayî de Ewî tu neherişandiye, ji ber evê çendê Pawlos dişiya di beşê berî nukeyê Roma de bêjît ku qenciya Xwedê te beref li xwe zivrînê dibet. Roma du, çar. Sal piştî salê, qurban piştî qurbanê, Xwedê bi bihênfireyî li ser gunehê bêdeng dima. Da ku Xwedê dadperwer bît, pêdivî bû kesekî bihayê gunehê daba. Her wesa nuke, di evî çerxî de piştî xaçê, Em dizanîn ka ew kese kî ye. Îsayî bihayê em ji hejî ji ber guneha me da. Çinku Îsayî ev çende kir, Xwedê dişêt li me biborît, bêyî ku karîgeriyê li kesayetiya wî yan jî hestê nedadperweriyê biket. Di rastiyê de, em hemî ji hejî mirinê ne bêyî dilovanî. Belê Xwedê yê ku zengîn bi dilovaniyê, Ev plana xwe ya qultarkirinê aşkera kir. Bi rêka Îsayî, ewî guneh û mirin têk şikandin û em bo wê çenda em bo hatîne afirandin vegerandîn. Jiyan li gel Xwedê heta hetayê di wê cîhana ew bo mezinahiya xwe diafirînît. Ev e ew cih e yê ku çîrok bi dirêjahiya evî demî berê me dide tê. Vegerandin bo wî cihê em hatîne afirandin lê bijîn. Vegerandin bo biheştê. Vegerandin bo amadebûna Xwedê heta hetayê. Hizirên serekî di Xwedêniyasiya Pirtûka Pîroz de, qurtalkirin, guneh, Dadkirin, pêguhorî, çîrok heta nuke. Xwedê paşayetiyek afirand û ew paşa ye. Belê ewî mirov afirandin da ku pêşkêşiya wî di ewê paşayetiyê de bikin. Ademî û Hewayê ev gaziya red kir, ya ku berê wan daye gunehê û mirinê. Belê Xwedê soz da ku bi rêka dîndeha jinê marî têk bişkênît. Ewê ku dîndeha Îbrahîmî jî ye. Bi rêka xêzana Îbrahîmî û bi taybetî dîndeha şahane ya Yehûdayî, bereketên peymanê dabû evê cîhanê hên, çunku xelk hemî yê tometbar bû û ji hejî mirinê bûn. Qurbanên destûrê Mûsayî aşkera bûn, pitir bi aşkerayî pêdiviyatiya wan bo pêguhorekî bû, xizmetkarê azarkêş. Bi rêka xizmetkarî û karê giyanî Xwedê dê peymaneka nî danît û jiyana her û her di esmanên nî û erdê nî de bi gelê xwe det. Îsa ew e yê ku bi rêka wî ev soze dihêne bi cih înan, yekemîn car bi rêka mirina wî weko qurbanê gunehê û paşî bi rêka rabûna wî ya serkeftiyane ji mirinê û serwerîkirina wî weko paşa.